Ev avahiya mezin ku di encama erdheja ku di şeşê mehê de çêbûyî hat xwarê. Lê spasiya Xwedê dema ku ev avahî ket ti kes tê de tune bû. Ji ber wê ziyana mirovahî û canî tune ye, tenê ziyana madî ye. Li tevahiya Kobanê hinek ziyanên wisa çêbûn, hinek dîwar hatin xwar, hinek blok hatin xwar, hinek mal hatin xwar. Va avahiya a tewre mezin bû ku hat xwarê, çar taq bûn, gîh hat rûxandin. Lê ti ziyanê mirovahî tune wek me gotî. Bi giştî li Kobanê li gorî agahiyên me bi dest xistinî pênc kes birîndar bûn di encama vê erdhejê de. Yek ji wan birîna xwe giran e ku di serê xwe de bi parçeyekî ji avahiyekê ketibû di serê wî de lê ketibû. Lê li gorî gonha nexweşxane dibêje rewşa wî jî baş e. Bi giştî li Kobanê ta niha em dikarin bêjin tenê ziyana madî heye, ziyana mirovahî yan ti kesî jiyana xwe ji dest nedaye. Tevî ku erdheja mezin qediya lê hîn xelk li Kobanê bi tirs e. Hîn kes newêrê vegerê malê xwe. Her kes di erebeyê xwe de ne yan çadir vegirtine. Ji aliyê xwe de Rêveberiya Kobanê hejmarek çadirên wek vê di nava bajêr, di navê meydanên bajêr de û li hewrdora bajêr li dar xistin ku xelkê bê mal, bê makîne tê de bi cih bibin. Ta niha hîn sûka bajêr yan xelk venegeriyaye ser karê xwe. Hîn tirs di nava xelkê de heye. Ji xwe ji dema erdheja mezin ta niha hîn erdhej nesekiniyaye lê erdhejên biçûk in. Ji saete her saetê heya ta du saetan dîsa li Kobanê erdhej çêdibe lê sivik in ne wek a yekê û a dudiya ku di encama wê de wêranbûn çêbûyî. Hîn tirs heye ku vegerin malên xwe û avahiyan taybet avahiyên bilind ji ber ku avahiyên bilind ew ê herî bi tirs in ku di encama erdhejê de hilweşin. Ji xwe berê Kobanî û avahiyên Kobanî jî bi tirs in ku şerekî mezin li vê derê çêbûyî, berê avahiyên Kobanî ziyaneke mezin lê bûye, ji ber wê xelk tirsê. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanî.